Navê Mîrxan Salih e, ez ji Xanesorê me. Ev bûne du sal in min me ev mehel daniye. Bîda mehel danî bi rastî mehel wega namezin we kiçik bû. Lê piştî hingê şoxlê me çêbû, alemek hate ba me û memîlên me çêbûn, me mehela xwe mezin kir jî. Bi rastî zehmetiyê wê ew yanî bîdaya me bû, bîdaya her şoxlekî ya her meşrûekî zehmetiyê wê heyne bi rastî. Lê hemdullah me ew zehmetî derbas kirin. Bi rastî ama wega tiştê me yê di riyadê wega Xanesor gelek eşq û riyade ye. Û mehelek wî wextî meheleke riyadê li vê derê hebû lê niha jî nemaye. Piştî min mehel danî, piştî hingê vê cihanek mehele dî jî di riyadê hatine vekirin û ez dibêjim yanî çend mehele di riyadê li Xanesorê de zehf bin yanî her her têre yanî têra minteqê nakin. Ji ber Xanesor gelek eşq û riyade ye. Em tiştinî xerîb tînin kêfa wan gelekî tê. Yanî çê dibê ez jî çima meheleke dî ye riyadê mehel Xanesorê yan jî Sinûnê li kê derê bê. Ez tiştekî li wê derê jî bibînim yanî ez wî jî her bînime mehela xwe yanî weke kêfa avanê riyadî li Xanesorê de kêfa wan gelekî jî re tê. Hemdullah şoxlê me jî maşî ye. Bi rastî bîdayê şoxlê me weke Silêmanî û Erbîl bû. Lê piştî dolar biha bû weke şoxl jî çixikê kêm bû. Em niha bîtir vêce mij Mûsil tînin. Yanî xisara here mezin il muwatin dibê. Lê a me jî weke xisar gelek il me bû. Yanî ez bijme te şeş weraqa yanî 100,000 hate ser. Ev ji me re gelek e. Yanî ev ji fîda me dibetine, ev ji taba me dibetine. Yanî alem tê û ya wed'ê emnî gelekê li bab dîtina min gelekê qenc e. Yanî ez bijim her kesekî mişkileke wî nebê, yanî Xanesor gelekê xweş e. Çê dibe gelek jî çavekî dîl Xanesorê nêrin. Lê ez dibêjim Xanesor naweke got nawe ye, werin Xanesorê bibînin. Wed'ê wê xweş e û şoxlê yekî çêkî nîne. Ez dibêjim her kesekî bi vê dewrekê veke tiştekî mel'ebekî wî hebê, bêye ba me, tiştê me bê em jî texsîr nakin, wê misaada wî kin.